Li ser zêdebûna dolarên sexte her wiha pevguhertina diravan di nava bazaran de zêde bûye. Nûçegihanê Rûdawê Dilxwaz Mihemed ji Şamê agahiyan bide me. Dilxwaz, roj baş. Niha îro nirxê 100 dolar bi çend lîreyan e li Sûriyê. Her wiha herî zêde ev dirave ji ku tên, çend hezarî ne ew lîreyên têne sextekirin? Dildar dem baş bin. Alegoriya dolar nexuye ye. Milyonek û her 100 dolar, milyonek û 250 hezar heta milyonek û 300 û 100 hezar alegorî tête pêkirin. 100 dolar eger em behsê bikin di serdemê rejîma Esed de qedexe bû, tawan bû. Her kesê ku 100 dolar li devî hatiba dîtin, sizaya madî jî hebû, sizaya zindanî jî hebû ku 100 dolar zindanî sizaya zindaniya wê ji 3 sal heta 7 sala bû. Û li wanê gujmekî gelekî mezin pere jî heta dabane wekû siza heta karîbane xwe jê xilas bike. Li vê derê tiştek belav bûye êdî her kes alegoriyê bi dolar dike. Ne tenê nivîsîngehê alegoriya dolar alegorî bi dolar dike. Em dibînin ku dikanê cil û bergan, dikanê mobaylan, dikanê şêrînî hemû li ser cadê hemû alegoriyê bi dolar dikin. Hebûna dolarê sexte gelekî belav bûye di nava Şamê de bi taybetî eger ez behsê bikim. Belkî li nivîsîngehan kêm bê lê ev kesê ku li ser cadeyan disekinin bêtir ew dolarê weke gotî sexte werbigirin. Ji ber ku ezmûnê wan nîne ew nizanin alegoriyê bi dolar bikin, nizanin dolar yan jê euro bi kîjan dirist e, kîjan sexte ye. Ez li vê derê dixwazim hineka werbigirim kesê ku li vê derê alegoriya diravê dikin. مرحبا الدولار الامريكي من وين عم يجيكم؟ كيف عم تحموا حالكم من الدولار المزور؟ الدولار المزور اول شيء ببين معنا نحن من ورقه والنوعيه تبع الورق تبعه بتكون كثير سيئه. يعني مثلا هاد ورق معك ممكن نشوفها هي، هاد نظامي 100%. ليش؟ لأنه اللون عندك الفرق، فرق اللون هذا ما بيتقلد نهائيا، الذهبي والأخضر. أنت كيف فيك تميزها؟ أنت كيف فيك تميزها؟ الشيء الملمس، الخشونة تبعه والنعومة، الورق. ئەو کاغەزەی کە سەیری دەکەی ئەوەی کە ساختەیە کاغەزێکی ئاساییە و ڕێژەی سیمەکانی زۆر زۆر کەمترە. ئەوەی کە ئۆرژینالە جیاوازە. تۆ دۆلار دەگۆریتەوە، هیچ ڕووبەرووی دۆلاری ساختە بوویتەوە؟ بەڵێ زۆر زۆریش بوویتەوە، بەڵام چونکە من ئەوەی کە ساختەن یەکسەر ئاماژەی ئێکسی بدەم، چونکە نامەوێت کەسی دیکە تووشی ئەم بابەتە ببنەوە، چونکە من ئەم بابەتەیە کار دەکەم زۆر لە مێژە و شارەزاشم و دەمەوێ بە هەموو شێوەیەکەوە ئاگاداری ئەبێت، بۆیە ڕێژەیەکی یەکجار زۆر دۆلاری سەختەمان بۆ دێت. بەڵێ زۆر بڵاو بووتەوە، نەک تەنیا دۆلار، ڕیال، ڕیالی قەتەری، درهەمی ئیماراتی، دیناری ئوردنی، دیناری کوێتی. هیچ چاودێریەک هەیە لە لایەنێکی پەیوەندیدارەوە؟ هەندێک جار هەیە، بەڵێ چاودێری دەکرێت، لە هەندێک جار زۆر ئاگداری دەستەی دەکەینەوە. پێم وچوون و گروپێکیان هێنا کە گروپێکی ساختەچی هەبوو، ئەوانە دۆلاری ساختیان زۆر هەبوو، یەکسەر پەیوەندیان پێ دەکەم، بەڵام ئەوانیش یەکسەر دێن هاوکارمان دەبن. دلدار ئەگەر ez behsa perê Sûrî bikim ev li vê derê du hezarî ye. Du hezarî heye bes xelkê ku bêtir dixwaze, xelk dixwaze yê pênc hezarî bi ji bo xatirê ku hilgirtina wên baştir e ji bo birîka kesekî. Belê Dildar. Gelek spas. Dilxwaz, ez xwazim pirseke din jî bikim. Rastî jî ew li ser cadeyê rêpêdayî ku kirîn û firotina dolar û guhertina lîre bikin, yan jî bazareke borsayê heye li Şamê ku. Her kes bikaribe kirîn û firotinê bike. Dildar tu cihê fermî tê de nîne ku xelk lê kom bibe alegoriya dolar bike. Tu dibînê li her cihekî li ser cadê bê li dukandarek bê li her cihekî yanî kesin hene ew rojê me kesek dît seyara xwe de rûniştî bû di seyara xwe de alegoriya diravê dikir. Tu cihê fermî nînin. Li ser pirsyara te ya dî jî ka ev tişta rê pê hatiye dan yan na Tiştek nexwe ye heta niha zelalîkek zelaliyek nîne û ev kese aligorî bike ve cihekî fermî hebe herê jê bêjin tiştekî jê werbigire ku vî karî bike. Na kesê ku niha kar dikin hemû li vê derê jî bi rengekî ne fermî ne ji ber ku ciheteke fermî nîne herin jê moletê werbigirin. Dilxwaz Mihemed gelek spas nûçegihanê me li Şama paytexta Sûriyê ev agahî dan.